Evro nîvro bi egereke nediyar agir bi kempa şariyan keft û di vê bûyerê de jimarek ji xîvetên welatiyan li nava kempê hatine sotin. Zarwê min nivistîbûn min bi zorê ji nêvê girt deranîn û malê min hemû dişewitî tiştekî ma nema. Hijde meylonîn min bûn û cewazên min bûn û cinsê min Iraqî bûn û hewya min bû pîtaqên min mewêd bûn çend tiştên me hemû bûn û piştî wî jî di ma di çadirên min bûn min bi deh meylona xiradin xiradên min tî de bûn çend hemû şewitîn tiştekî me nema. Ha malê me ev ma tiştekî me êdî nema tiştekî me êdî nema. Tiştekî me nema alem pêşmerge bûn ney mal bû. Ez ez û zarok xwe bi tenê bûn birayê min min va hatin ya min zarok xwe jî xelas nedikir. Ha çilokin hav malê me tiştekî me êdî nîn lê çi bîjim. Ev deh heyve herîqa kempa me ya atil bû. Bi Rebbil Alemîn, bi Rebbil Alemîn 41 deqîqî bes çadirê çewtîn 41 deqîqî heta geşte bermîlê gazê bermîl teqî û bela bû li hemûyê. Heke herîq heba serey pênc çadire neçewît. Ha îro Ev bi serê vê xwişkê nehat. Heke herîq sebeb, îdara me sebeb, mesuliyet heke xwe dikine berpirs ji me re ew sebeb in îro ha ev dilê vê xwişkê birîndar kir û eyalê wê îro wê wê dîsa li mirniye. Ha ha wê niha li Erbîlê li mirniye. Xwedê bira ez ez çûbûme dewrê saet di doz çûme dewrê ema ders birhî me nebirî ji min re lî dan gotin ku agir bi çadira ketîne. Em li şariyayê em li şariya bûn. Ma baz da heta me hatin me dît tiştek nemaye agir hemû ket. Ne min zanî me li çûbûne kêrê û ne min zanî çilo bûye. Teqrîben 300 xaniye li vê rê hatiye sotin. Vê gavê dibêjin wellahî 300 xanî yê hatine sotin Şingalî ne kampa Şingalî. Erê ma nê 300 xanî piçîk in, jin in, zarok in. Erê ma ka ka hikûmet ka bila bên wan bigine blok blok. Bila bên îlacekê bikin. Bila ê wextê 300 400 xanî bêta sotin û kes neherikît kes nelevît. Yani ev çi dil e? Va çi te te dil te dil nîne. Wellahî mujtemeyê Şingalî çi cara ney hindê. Mujtemeyê Şingalî piştnebekî muteqef e, yê pêşkeftî ye, yê xwendevan e, yê zîrek e, yê şûlker e, yê doxtor e, yê dinyadîtî ne, yê pêşkeftî ne. Bextê Xwedê ne heta kengê va dîbite halê me Şingalî halê me cihêl e. Bo zanîna egerê vê bûyerê tîmê dezgehê mîdyayê Badînan peywendî bi Miqedim Bihar Ebdulezîz peyvdarê berevaniya şaristanê Duhokê kir û da diyarkirin ku egerekê bês li kempa şariyan ya Awaran li Duhokê keftiye û wan lijnek pêk înaye ji bo zanîna hokarên wê agirberbûnê û nêzîkî 400 çadirên welatiyan hatine sotin. Bawer bike yê teyn bes bara pitir yê sivik bûn. Teqrîben me heştekê neqil kirîne Duhokê xesta Sodnê û her bingehekê me yê xesta Şorya ev ene tîma me ya Şorya ewa jî teqrîben çend haletekê dibirîne wêrê heşt heştekên hosayê li wêrê û kempa xesta kempê jî du sêkekê neqil kirîne wêrê û yê haletê dî yê sivik teqrîben pênciyek yê meşandîn me. Dê te zanîn ku jimareyeka zor ya awareyên Şingalê sala 2004 dê piştî dagirkirina Şingalê ji layên çekdarên DAIŞ ve qesta parêzgeha Duhokê kirîne û li nava vê kempê nîştecê bûyne û nav bi nav li werzê havînê awareyên nava kempan de dijîn tûşî rûdanên agirberbûnê dibin û zerar û ziyaneka zor bi wan dikevît. Metîn Mihemed, Vadînan Mîdya, Duhok.